Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana ez îro ji we re hikayekî wisa xweş bêjim ku heqîqeten dersekî muazzem tê de heye. Em zarok bûn, ceyran tune bû, televîzyon tune bû. Dayikê me, pîrkê me ji me re hikayet gotin, me jî şeva xwe, roja xwe wan derbas dikir. Ji hikayekî ku ji me re gotine pîra min de maye ez ji wan re bêjim. Dibê li memleketekî zilamekî feqîr hebûye, ew bûye û pîreka wî bûne. Qazmekî wî hebûye û kindirî wî heye, diçe nava daristanê yanî ormanê cihê êzing ku dar hene, êzinga jê dike û tîne çarşiyê sûkê ji xwe re difiroşe, eger çend quriş pere bike ew çi lazim e dide wî û ew pîreka xwe biya way zemanê xwe derbas dike. Eger mehekî, salkî çi bi vî awayî îdara wî xwe bi vî awayî bi êzinga dike. Rokê viya diçe diçe dara bibire û li wî xezînekî dibîne. Jûtirê xê kevir mevirê wisa xweşik in, helbkî vana aqût in, almas in. Dinyakî heye, kesî bi ser wan de re venebiye. Qaydê berê ku tiştekî xweşik bidîtina kevirekî yaxud masiyekî yaxud çivîkekî digirtin dibirin didan paşa. Paşa kêfa xwe tanî û paşa diyarîk yanî hediyekî dida wan dilê wan xweş dikir yani. Ev ya jî hinek ji wan aqûta almasa dixe nava eger potkekî pê re eger boxçika wî ye çi ye? Divê ez ê bim qesra paşa bidim paşa de belkî paşa hema yekî bide me kêfa me were. Tê ber derê qesrê tabi darê de êzinga firotiye tê ber derê qesrê nobedar li ber derî ne nobedara re dibê ez ê paşa bibînim îşê min paşa heye wezîrekî duê ez henda dûr de diçe wezîr tê dibê te xêr e te çi bikî ji paşa dibê wela îşê min paşa dibê paşa ez im dibê E dibê wela paşa me min vana dîtiye wisa kevirê xweşik in. Anî em gotiye ez bidim te belkî tu hediyekî bidî min. Tiştekî min jê bûne anî ev lê dinêre pepûk re me ku axût almas destê kî dikeve. Îdî eger hediyekî didêkê nadêkê vî mêrkî feqîr ji wir tê wezîr jî ji xwe re pîlanekî çêdike dibe ez ê viya bivînim ez ê bibim ser xezînê ka xezîne li ku ye çi qite de. Roja dinê taqîb dike viya ku êzinga tîne sûkê, çarşiyê, wî dibîne, dibê ka were dibê van kevirê xweşik li ku ne dibê wela ho li filan derê nava ormanê de dibê li wê derê cî dibê were ka ez em herin wê derê. Wezîrê hanê wî dibe wê derê. Pepûk reben ku çav pê dikeve dinyakî xezîneyê aqûtin, almasin belkî tiştê daha qedir û qîmet hene. Wezîr çavê wî nava serî wî pan giraz didin ku çav wan xezîna dikeve. Hanê heqîqeten însan çavê wî têr nabe ji malê dinyayê. Hetê Resûlullah aleyhissalatu vesselam dibê kî di newal bi newal Zêrê însan ku hebin wê di newal qet jî bixwazin. Ancax ancax xwelî çavê me têr bike. Başka jî tiştekî çavê me têr nake. Ti tiştek çavê me têr nake ku lewra ku Xweda Teala di Quranê de dibêje ki Bismillahirrahmanirrahim Minha xelaqnakum ve fiha nu'idukum ve minha nuxricukum taratan uxra. Min we ji xweliyê çêkiriye, hûn ê bimirin bibin xwelî, ez ê we ji wê xweliyê rakim. Aca ê ku vana bifikire xerabiyan nake. Mirinê bifikire xerabiyan nake. Feqet wezîr du esna de nefikiriye, ne mirinê fikiriye, ne ku ê tekrar rabe fikiriye. Aqilî ewka wî di wî xezîne de ye. Û Xwedê dilê xwe de dibe ez ê vî însanî bikujim xezîne tev ji min re. Radibe ku wî bikuje ev ya dibe aman yaman yaw ez feqîr im xezîne tev ji te re tiştek min ne lazim e. Hema yê terkî min ez im pîreka min e pîreka min gune ye pîreka min hemîle dibe were ez te bikujim. Eger telesima viya ew e gerem xwin birjin çi be were hesin. Ê viya zane ku îndî wî bikuje dibê wellahî ricaka min ji te heye divê rica me bikî tu paşayê memleketî ji tirqê paşa ye divê ka bêje. Ran dibe arvanê me qediye ti torbekî arvan bî mala me. O pîreka min hamîle ye. Pîreka min re bêje ku doxim kir, kurik be bira navê deyne heqî nema qîzik me nav datine çi ew zanî. Ev ya radibe wî mêrkî dikuje. Eger dibe veçê li davê û cîkî û tê qey rehm ji qey bî ketiye mêrkî ji kuştiye çe torbekî arwan ji dikira tîne datîne derê wan dixe ji hinek der tê vê wele min zilamê te şandiya rêka dûr rêka çûndin nehatinê. Yanî hatina yî pir zeyîf e muhtemelen belkî neyê û Xwedê gotiye arvan qediye va min ser arvan anî û ji min gotiye ku pîleka min dewam kir kurik be bira navê deyne heqî nema qîjik bedatine çi ew zan. Û vî wezîrê hanê tê. Ew wezîrê hanê tê serê şeveqê diçe qesrê ba padîşah wezîrê diçe rûniştîne falan. Malê xwe dike dibe belkî paşa me bipirse ez ê jê re bêjim paşa dibe wezîrê min te xêr e te çima madê xwe kiriye çi derdê te ye. Ê bê wele paşa min dike ku ez madê xwe nekim ku ez negirîm derdê min tune be derdê kê dibe xêr e gidî çi bûye lê dibe îsal çend sal e el ba te xebat dikim ez wezîrê te me hema hema bi hiştek erdê min tune ku ez ji xwe re koxkî serê çêkim xanîkî çêkim heqê min jî Anî tune ma heta sama ez ê di vê qesrê de jiyan bikim. Paşa dibê heyra hema erd pir e û fire ma tu ku derê bêjî. Here li wir çêke dibê ma ma te gotiye min gotiye na. Here dibê ev ya dibê wela azê li filan der nav wan dara kêfa min ji dara re tê ê dibê here wê derê ji xwe re ma tu çiqa dixwazî îşaret bike ew der bo erdê te û ji xwe re qesrê çêke. Wî wezîrê hanê diçe wê derê ser wê xezîneyê. Epey cîkê jî îşaret dike, eger dar lê dixe wê çaxê bê têla lê dixe çi lê dixe û qesrekî muezem çêdike, dikeve qesrê û êdî êdî wan aqût û almasa derdixe û difiroşe û gav pê dike xezîne tije ye. Di vê arê de jinik doxum dike sebiyê wê kurik e, navê wî datîne Heqî Nema. Rû bi rû heqînema mezin dibe, eger 4-5 salî dibe guvrik bi rê de diçe, mala paşa mewlûdkî didin. Xelk tev diçe ser mewlûdê, ji jinkê re dibin heyra tu jî were tu feqîrî were ser mewlûdê dibê we paşa mala paşa mewlûd dane. Ê jinik dibê wele baş e ez jî werim belkî ma ji xwe re xwarin marin ki tiştekî bîn ez xwe re xwarin. Çin ser mewlûdê dibe qerebalix pîrekin zilamin sebîne sebî wî çi dilezefna û sebî hinda dibe. Sebî hinda dibe jinik digere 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 sebî xwe nabîne gazî dike heqî nema heqî nema deng diçe dikeve guhê padişahê heqîqî. Padişahê ji dil padişah rûniştiye padişah ya dibê çawa heqî nema dibê ez padişah me memleketê me dim heta sam gere edalet be heq hiqûqe be vê jinkê kî tehdê lê kiriye kî çi kiriye herin jinkê bibînin. Eger heqî dehe xulam diçin dibê xatî te xêr e ka heqî çima nemaye daweta çi ye dibê heyra navê kurê min heqî nemaye hinda bûye lê digerim lê digerim kurê jinkê dibînin. Tên ba paşa dibê hal û mesele ev e ne ku ji heqsiziyê şikayet dike dibê heqî ne navê kurê wê heqî nemaye padîşah miraq dike dibê herin jinkê jî bînin kurê wê jî bînin. Jinkê kurê wê tînin qesrê ba padîşah. Padîşah dibê ka bêje pîreka delal dibê. Te navê sebiyê xwe ji bo çi danî heqî nema di vir de îbret gihê muheqeq ka bêje dibê. Dê paşa min te navê danî te hatî te got min te min zilamê te şandiya re çûne nehatiye filan paşa aqilî ye. Zane ku hineka oyun aniye serê wê. Û texmîn heye belkî wezîra wisa kiribe. Ana dibê pîreka delal ana dibê ez ê ku aniye serê te ji te re gotiye tu bivîn tu nas dikî belê çawa nas dikim dibê ê dibê tamam. Eger ewro eger roa dinê padîşah mamî wezîra top dike û xebatkarê wê derê jî dergavan û xulama filan dibe belkî xulama kiribe mesela tewa top dike dixe sirayê gazî jinkê dike dibê wer. Netirse dibê padîşahê heq ezim dibê dibê vana kî kiriye ji min re bêje. Jinik tê ala dibê viya kirî. Dibê ev e dibê e. Ji vanê din re padîşah dibê hûn tev serbest in her kes here ser îş û karê xwe û vî wezîrê hanê tîne. Dibê ka wezîr bêje mesele çi ye? Ji jinkê dipirse jinik dibê wele ez nizanim sadece hatiye wiha gotiye. Wezîra dibê bêje tu dibêjî bêje. Tu nabêjî wellahî ez ê serê te bi vî şûrî jêkim. Êdî dibê dibê wele hal û mesele ev bûye zilamê vê jinkê. Li filan derê weka ku wan tişta dibîne nizane ku Aqûta Almas anî rokê ji tiriqê padîşah ez im û ez hatim min ji te re got em got ez xanîkê çêkim filan min xanî jî li ser wê derê çêkiriye. Padîşah dibê re re me wê derê diçin nêrin pa pokira bin ku dinyakî xezîne dibin. Padîşah şûrê xwe derdixe şûrê edaletê û wezîr li wê derê serî wê jê dike serî wî difirîne. Û ji jinikê re wî kurtê bi navê Heqînema dibê a ji îro pê de ev qesir bû awe ev xezîne jî awe ye dibê. Ev xezîne jî awe ye dibê qet'iyen hetanî ku ez sax im ti kes nikare tişkî ji we bike dibê. Ti kes nikare tişkî ji we bike. Heq diçe ser heqiyê. Xwedayê Teala Qur'anî Kerîm de dibê ki Bismillahirrahmanirrahim Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Kî çi bixwaze ji re ew heye. Heqê mezlûma li vê dinya jî tê sendinê, li wê dinya jî tê sendinê. Xwedayê Teala di ayetekî din de jî dibêje ki Bismillahirrahmanirrahim Femen ya'mel misqale zerretin xeyren yereh men ya'mel misqale zerretin şerren yereh. Teraziya Xweda Teala navê mîzan e, edaleta wî heye, tu tiştek boş naçe. Îca Xwedayê Teala Hinekî heqa li vê dinyayê bi heq dike, weka vî wezîrî wê jinikê heqî nema û hinekî jî dihêle axiretê ew Xweda Teala çêtir dizane. Heta em karibin em ser heqiyê bimeşin, em heqê yetîman nexwin, em heqê mezlûman nexwin, em bi edalet bin, em rast jiyan bikin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.